Belê destpêşxeriya gelek giring ku ji alî Serok Barzanî ve hate destpêkirin, nûnerê Serok Barzanî ku peyama Serok Barzanî bigihîne aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê seredana Rojavayê Kurdistanê kir, bi aliyên giring ên doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê de civîn hatin lidarxistin. Hewlên Serok Barzanî her wiha kargeriya wan li ser raya giştî ya Kurdî, Doktor Kawa Ezîzî, mamosteyê zankoyê û endamê nûnerîtiya ENKS li Herêma Kurdistanê li Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî Doktor Kawa. Ser sira ser çavan. Doktor Kawa giringiya vê hewldana Serok Barzanî destpêşxeriya wî ji bo yekrêziyê destpêkê de tu çawa dinirxînî û dixwîne? Gelek spas. Bi rastî ev ne destpêşxeriya yekem e a cenabê Serok bo lihevanîna Kurdên Sûriyê. Bes ev destpêşxerî tozekî cewaz. Cewaziya wê çi ye? Cewaziya wê çi ye? Belê. Yanî weke nîvdanpêdanekî Rojavayê Kurdistan û îdara wê ye. Diplomatekî Başûrî Kurdistan bi fermî derbasî sînorek kir çû Bi heyetekî kurdî, di heyetê kurdî li wî beşî civiyan û namakî netewî, nameyekî piştgirî bo Kurdê Rojava. Ê bi rastî giringiya destpêşxeriyê cenabê Serok ew in her gog em digihên cîkî teng, cîkî bêomîd dibin cenabê Serok li pêş me ye rê bo me vedike, rê bo me xweş dike yanî. Eva cara çaray an jî a pêncayê got cenabê Serok ev vî karê biratî, vî karê niştimanperwerî, ev karê got yekrêziya mala Kurd û bi rastî jî weke merceekî Kurdî her kes lê guhdar dike û ev destpêşxerî dilê milyonan Kurd, milyonan li her çar perçeyê Kurdistan û li diaspora gelek xweş kir. Em bi hêvî ne encamekî gelek baş li gor berjewendiyê Kurdistana Rojava û beşê dî Kurdistan li ber her pêşketinek li Rojava ew pêşketine bo perçeyên dî wer ewha eks yani. Deme gelek hestiyar kekê Kawa yanî li aliyekî desthilatek nû li Sûriye li aliyekî Yanî rewşekî ne zelal ku li Sûriyê niha birêve diçe. Di vê dema hestiyar de ev destpêşxeriya Serok Barzanî kargeriya wê ji bo Rojavayê Kurdistanê lê her wiha ji bo Şamê ji bo Sûriyê jî çawa dibe? Sûrî welatê pêkhateya ye û ew pêkhate ciyawaz in bi ayîn û bi taîfe û bi netew. Îro li Sûriye yanî Elewî ji do de mercea Elewiyan bangewazek da ku eger ew kar wisan berdewam bibe li dijî me, ême me daxwaza xweparastinê li Neteweyê Girtî bikin. Yan jî ew dewletanê li dervî sînor ku dest bo me dirêj kirine me destê wa bigirin. Li aliyê din ê Dirûz ewî bi xwe got ew merceê Elewiyan got birayê me Dirûz çûne Îsraîl û Îsraîlî dîtine bo parastina wan. Her ewha ê me jî weke Kurd paristinek jî ji me re gerek yanî. Parastina me ew yek jê pişta me Herêma Kurdistanê ye. Duwem peymanê navdewletî Amerîka û Brîtanya û Fransa û ew welatanê ku li Rojavayê Kurdistanê ne. Û ciyê kêfxweşiyê bû ku ne bes cenabê Dektor Hemîd, nûnerê Amerîka jî li gel bû wextê ku bi her du aliyên Kurdî re rûnişt. Ev jî damin e û demanekî mezin e ku him Herêmî Kurdistan û him Amerîka hazir bûn li wan guftugoyan û înşela li nêzîk ew ê tiştekî pir giring çêbibe ku em karibin li yek têgihiştinek bikin, yek nerînek hebe. Û ew jî netîca wê bi wefdekî muşterek hebe her Şam û muşkileyê Kurd çareser be yanî pêşkêş bike û daxwazên Kurdan jî pêşkêşî desthilatan bibin. Doktor Kawa niha her Rojavayê Kurdistanê li ber hin metirsiyan jî berçav e. Metirsî jî li ser Rojavayê Kurdistanê hene. Bi taybetî ji aliyê hin welatên cîran ve. Destpêşxeriya Serok Barzanî di wê wateyê de dikarê bibe rêgiriyek. Li hemberî van metirsiyan jî tu çawa dixwînî? Bi tekîd kek Cemal yanî di siyasetê de û di cografiya ku şer tê de be murebeê vala nînin. Yanî her murebeek Tê dagirtin. Dagirtiye. Belê. Yanî ez dibînim ku ew ziyareta biragewre kek Mesrûr bo Tirkiye, ew pêwendiyên Kurdistan û Tirkiye li gel yektir, Ew destpêşxeriya serok hatibe û bi hebûna Amerîka û hevpeymanan tekîd welatên derdor jî agedar in li vê namê û ewe ew ê tiştekî bibe sebebek yanî ku ew fişara bêtir Tirkî û ew grûpê bi ser wê ê muarada Sûrî li ser Rojavayê Kurdistan kêm bibe. Welatên Erebî Doktor Kawa li ser destpêşxeriya cenabê Serok Barzanî, yekrêziya Kurd, ew çi dibêjin? Raya giştî ya Erebî di wê derbarê de ew nêzîkahiyekî çawa nîşan dide? Wala ev ziyaret nû ye hîna wilo belkî em bêjin şokek çêkir di nav her kesî de yanî. Hîna wilo ewa xwe mewca xwe venedaye. Bes ez dibêjim wê ragihandina erebî gelek li ser raweste. Taybet jî ku piştî netaîc derken ber ku tozek girtî bû yanî. Belê. Ti ti enformasyon jê derneçûn. Ez bi hêvîm ku gelek giring be. Ba Kurda gelek dengvedanekî gelek mezin. Ba Kurdan Min bi xwe sosyal medya de mesele şopand. Yanî dilxweşiyekî gelek gelek mezin ku li ba Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê, diyaspore, sosyal medya de dengvedana gelek mezin dabû. A baş ew ji her ji hemû aliyan. Belê. Ew a baş ew ji hemû aliyan. Belê. Ne aliyek tenê. Na. Yanî kêfxweşiyekî neteweyî. Kêfxweşiyekî neteweyî. Bi rastî jî weke. Belê. Ne min got yanî cenabê serok gelek caran destpêşxerî kirin û navbendiya her du aliya kirî bes ev car gelek taybet e. Yanî bi rastî jî gelek kêfxweşî anî nav hemû kurdan. Yanî girêdayî wê yekê ye ku dem gelek hestiyar e û pêwîst e pêwîst e kurdên Rojavayê Kurdistanê di çerçoveya berjewendiyê neteweyî de, di çerçoveya xwesta gelê kurd de, Ber bi proseya yekrêzî û yekdengiyê ve biçin. Ne bes giring e, nabe gog neçe. Yanî ewende hestiyar e û ewende rêxweşker bo Kurdên Rojava ev piştgiriya navnetewî, Amerîka, Brîtanya, Fransa, Spanya, Elmanya, hemû Amerîka yanî bi yek deng bang dikin û Kêmnetew bêne parastin û bi taybet jî gelek Kurdan dibêjin Kurd dibên bên parastin li Sûriyê û rolekî Kurdan taybet li Sûriyê hebe. Yani ev jî tiştekî gelekî baş e ev destpêşxerî hat ev netîca wê siyasetê de nabe me re bê mueked bes gelek warid e gelekî ew e wê netîcekî gelekî li berjewendiyê Yanî giringiya yekrêziya Kurdî ji bo piştgiriya doza Kurd di asta navneteweyî de jî dikarê rolek çawa bilêze Doktor Kawa? Wina kek Cemal ku mero yek be û daxwazê mero yek bin û nûnerê mero yek be her kes rêz û hurmet bo me digire. Bes ku bela bela bin ez ê herim A xwe bêjim li dijî êdî qise bikim, ew êdî wê a xwe bêjim li dijî min qise bike, ew ê guhdar dikim an her diya rêz û hurmet li me her diyan agire. Ve ev ya wexta ku yek rêzî hebe, yek dengî hebe, yek daxwaz hebe, rêz û hurmet li him li Sûrî û him li nav pêkhatên Sûrî û him li ser astê herêmî û navdewletî gelek cihê rêzê be. Doktor Kawa niha Yanî mesele te nimûneya Durziyan anî, nimûneya Elewiyan anî. Li aliyê din yanî Kurd bi yek helwêstî ji bo pêşeroja Sûriyê ev tê çi wateyê? Ku Sûriye pirrengîbûna xwe bi awayekî demokrasî, bi awayekî dewlemendî biparêzê. Sûriye nikare ku ne demokrat be. Sûriya nikare ku ne navendî be. Sûriya bê ku federaliyet tê de hebe, bê ku pêkhate bi hurriyet û azadî û hemû mafê xwe bi dest bixin. Sûriye metirsiyekî mezin ser heye dabeş bibe. Yanî yekrêzî li rêzgirtin li mafê mukewînat, pêkhateyan ewa parastin bo Sûriye. Yanî ana ewê ku hatin ser desthilat ema gî zanin rij dirêj in û ji qaîde derketin û yanî eger Colanî qat û girafê danî bi Bes hîn misilmanekî tundrew e yanî bes dixwaze xwe biguhere lê ew kesê li gel 18 fesîl hene yanî ewana îca ji Ozbekistan in û ji Turkistan û ji Uğur û nizam ji ku ne ewana ku selîb dibînin dîn dibin yanî dibê her bikujî tê her cinetê yanî hîna û wisan dikin yanî gelek eziyet dan mesîhiyan elewî dibê ewa rafidîn in yanî kafir in. Ay kuştina wan têkî bikuj diçi cinetê. Niha derfeta aştiyê Doktor Kawa li Sûriye û Bes te neşte ez fikra xwe temam. Kerem ke ferm. Yanî hebûna vîna li merkeza Şamê bi vî şiklê hanê Sûrî perçe dike. Belê. Derfeta aştiyê li Sûriye û giringiya aştiya Sûriyeyê ji bo herêmê. Ji ber ku Sûriye yanî wekî welatekî gelek giring weke cografî tê dîtin li Rojhilata Navîn û tesîra Sûriyeyê li welatê derdora xwe jî dibe. Giringiya aştiya navxweyî li Sûriyeyê, giringiya demokrasiyê, ewleyiyê ya Sûriyeyê li herêmê dikarê rolekî çawa bileyîzin? Bawer ke kek Cemal, Sûrî ne gelek dewletek mezin e. Na. Bes giringiyek xwe yî zor heye. Em bêjin bi erebî dibên Hecer Zawiye yanî kevirê qorziyê ye. Gelek tişt li Sûrî disekinin û li Sûrî xerab dibin. Yanî eger ku Sûrî perçe bibe, yanî wê mentiqak Durzî jê derkeve, mentiqak Elewî jê derkeve, mentiqek Kurdî jê derkeve. Ana a Elewî jê derkeve 15 milyon Elewî li Tirkiyê hene mişkileyê bo Tirkan. Libnan Elewî hene mişkileyek. Drûz goveqetin li Libnan drûz hene, li li Urdun drûz hene. Û Kurd perçe bibin li Tirkiye mişkila mezin e. Îran yanî got Sûrî perçe bibe Rojhilatê naverast gişî bi xwe perçe dike. Û got aram be û yekbûyî be û demokrat be Tesîrekî xwe yî zor giring, zor baş li hemû dewletê derdor dike. Gelek spas bo te Doktor Kawa Ezîzî, mamosteyê zankoyê endamê Nûnerîtiya ENKS li Kurdistan 24 mêvanê me bû. Ser çavan.